Kendava Tişrîn, Sernava Serdemê careke din bi bernameyeke taybet ji nava vê qada berxwedanê ku şer û berxwedaniyeke bêhempa destanên lehengiyê li vê derê hatin nivîsandin bi bernameyeke şopên berxwedanê taybet jî bi Yekîneyên Parastina Jin YPJ re yê ku serkêşiya vî şerî kirin, çawa ku di 2014 de bi serkêşiya YPJ'ê çeteyên DAIŞ'ê têk çûn, çawa ku di 2019 de li Baxozê YPJ'ê dawî li çeteyên DAIŞ'ê û Xîlafeta Îslamê anî, îro li Bendava Tişrînê li qada berxwedanê bi serkêşiya YPJ'ê ev şer bi rê ve çû û bi ser ket. Çeteyên ku xewn û xeyal bûn ji bo wan ku Bendava Tişrîn bigirin, têkin bin dagirkeriya xwe de. Lê ew xewn û xeyal bi wan re man. Xewn û xeyalên wan negihaştin serî. Li vê bendavê şerekî bêhempa hat kirin. Berxwedaniyeke bêhempa hatin. Em bêjin destanên lehengiyê li vir hatin nivîsandin. Berdêlên giran buha hatin dayîn. Rixmî ku bendava Tişrîn niha di bin kontrola Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî jî de ye, Gelek berdê li vir hatin dayîn. Taybet cihê ku niha ez lê cihê re dibêjin mesakin beriya niha gelek bername me li ser wê çêkirine. Ev beşeke din e ku em hatin. Gelek xirabûyîn li derdora min heye ku bi bombeyê qazanan ev dever hatibû bombebaran kirin. Mesakin li vir hebû ev mesakin koçberên Efrînê lê jiyan dikirin. Dema ku 2018 de Efrîn hatî dagirkirin ji aliyê Dagirkeriya Tirkiyê ve careke din êdî gel neçar bû ku koçber bibe hatin beşeke ji wan ji xwe re li mesakin jiyan dikirin. Parka wan hebû, dibistana wan hebûn. Ji xwe re normal li vir jiyan dikirin. Lê belê careke din bûn armanca êrişên Tirkiyê û xwestin ku vê bendavê ji aliyê çeteyên dagirkeriya Tirkiyê ve bombebaran bikin. Ka hevkarê min Elî û Ehmed vê parkê ji wer bidin xuyanîkirin bînerên hêja. Ev park parkeke vî mesakinî bû. Xelk dihatin bêhna xwe lê vedikirin. Ev jî hemî hatiye xirakirin. Vî milê minî di jî hemî hatiye xirakirin, talankirin. Îcar ne tenê yanî êrîş bi ser dihatin kirin û bin babaran û tobabaran bûn. Ne tenê çeteyên dagirkeriya Tirkiyê derbas bûn û ev der talan kirin. Lê dema ku derbas bûn jî êdî dest bi diziya xwe kirin. Yanî çeteyên dagirkeriya Tirkiyê ji xwe bi diziya xwe ve bi nav û deng in. Derbasî kîjan bajarî dibin berî her tiştî diziya xwe didin destpêkirin. Mesakin jî ketin nava malê xelkê de û dest bi diziya xwe kirin. Helbet di nava vî şerê giran de weke ku min destpêkê de jî got YPJ serkêşiya vî şerî kir. Îcar kesên ku şahidiya wan rojên giran kirin, şerê ku di heştê meha 12 de hat destpêkirin, piştî em bêjin êrîşên li ser Til Rifet û Şehbayê hate dagirkirin û Minbic hatî dagirkirin, êdî xwestin ku Bendava Tişrîn jî dagir bikin lê ew xewn û xeyal negihaşt serî. Helbet yê ku şahidiya vê yekê jî kirin niha li gel me ne ku me xwest em wan bikin mêvanê vê bernameyê da ku em Hulguriyên wan rojan, bîranînên wan rojan, kêliyên berxwedanê rasterast bi were bînin li ser ekranê bînerên hêja. Niha li gel min yek ji cebhe komîtanên ku di rojên destpêkê de yên vî şerî heta kêliyên dawî jî di nava vî mesakinî de cihê herî ku şer rê dijwar bû li vê derê şer kirin li ber xwe dan heval Necbîr Kobanê. Mêvana min e îro yek ji cebhe komîtanên Bendava Tişrînê ye gelek spas ji bo vê derfetê. Em gelek kêfxweş in ku îro em bi hev re bîranînên li Bendava Tişrînê nîqaş bikin, berdêlên ku li vê derê hatin dayîn. Heval Necbîr dixwazim bizanibim we li vir çi jiyan kir? Heval niha destpêkê ji bona berxwedaniya Bendava Tişrînê. Yanî mirov çiqas jî behsa wê bike û mirov çiqas şahîdê wê bî jî mirov ewqas li hemberî wê kêm jî dimîne. Çunkî li vê derê roj bi roj bûyerên pir giran derbas dibûn. Bûyerên pir giran derbas bûn. Ji ber wê yekê jî êşê wê jî zêde bûn. Bîranînê wê jî pir zêde bûn. Feqet rast e şer li vê derê pir giran bû, pir dijwar bû. Rixmî wê jî lê şervanên Qesedê, şervanên YPJ'ê bi îdayekî pir mezin, bi baweriyekî pir mezin li hember DAIŞ'ê û li hember çeteyên dewleta Tirkiyeyê sekinîn û şer kirin û heta dawiyê li ber xwe dan bê ku gav paşva bavêjin. Ev jî dihêle kî mirov yanî ewqas jî ev jî dihêle kî mirov hîn diha bêhtir xwe di îda xwe de xurt bike û di hedef û armanca xwe de kilît bike. Vê derê hîn diha bêhtir li ber xwe bidin, hîn diha bêhtir li vê derê şer bikin, tekoşîn bikin. Ew jî sekna berxwedir ya gel bû. Yanî ew sekin yanî bi rastî jî hîşt kî mirov heta dawiyê li vê derê bi îda bi îda bê û. Hîn diha bêhtir li vê derê ji bona wî gelî li ber xwe bide. Çunkî hetanî ku gel dihat gîhaşte sekin belkî rojane birîndar, rojana şehîd dihatin dayîn. Yanî ev rast e aliyekî ji bo me pir bi êş bû û cihekî xemgîniyê bû. Feqet lê dema me li wî gelî meyze dikir, moralê wî meyze dikir, manewiyetê wî meyze dikir, bi rastî jî yê me, moralê me, manewiyetê me hîn diha bêhtir bilind dibû. Ji ber wê yekê jî yanî ruxmî birîndar jî çêdibû, şehade jî çêdibû, yanî gel diya xwe de pir îsrar dikir kî erzaq, lojistîka me hemî deynin yanî. Evana ji bo me yanî tiştekî pir pîroz bû. Ev jî hîşt kî em li vê derê em her tim yanî belkî gelek heval me nav xwe de me nîqaş dikir, me ji bona berxwedaniya milet jî nîqaş dikir. Me digot çi dibe bila bibe yanî heta dilopek xwîna di laşê me de hebe ji bona vî gelî jî mabe em dev ji vê berxwedaniyê bernadin. Em nahêlin ev bendava bendava Tişrînê têkeve destên çeteyên dewleta Tirkiyê. Çunkî hemî jî di vê îdayê de bûn kî wê li vê derê berxwedaniyekî pir mezin bidin nîşandan û ev bû jî. Rast e. Heval Necdibîr ez vê pirs dikim niha milet heştê çile hat vê derê bendavê. Berî wê te dî şer û pevçûn gelekî dijwar bûn çete giya bûn bendavê bi xwe jî ketibûn mesakin di di wir de yanî şerekî çawa hat kirin berî ku milet werê Em bêjin piştgirtiya we bi kê palpişt bê ji bo we. Berî ku milet werê we çi jiyan dikir? Berî milet werê yanî zehmetîn pir cuda hat kişandin yanî heval. Taybet Ji kîjan alî de taybet? Di alî erzaq bû. Di alî av de bû. Çunkî bi rastî jî gelek heval li vê derê yanî yanî ji bona avê û ji bona xwarinê bi rastî jî şehadetê filitîn yanî. Yanî artiq yanî kesî bawer nedikir ev însan ev heval jiyan bike an jiyan neke. Ruxmê wê jî heval rast e derfet nîn bû. Ew derfet nîn bû ku tu bêjî av li gel te heye an jî erzaqê te lojistîka te li gel te heye. Ew derfet nebû. Dizanim yanî bîranînên gelek bi êş in. Me bi xwe jî yanî hinek tişt bihîstin ji em bêjin cebhe komîtanên mîna we ji fermandarên YPJ me bi xwe jî bihîstin ku çawa zehmetiyên di nava tunêlan de taybet dihatin kişandin. Û tu bi xwe jî di nava tunelan de bû heval Necbîr? Rast e heval. Ez teqrîben du mehan heman du mehan di tunelan de ma tunelên vê derê yê me sakin. Zehmetî me dît ne ku me nedît. Gava dinî jî min behs kir. Min got zehmetî me yê herî zêde di aliyê avê de bû. Yê herî zêde di aliyê lojistîkê de bû, erzaq bû. Çunkî bi rastî jî dema me dema erzaqên ku heyî jî dihat jî yanî bi rastî jî me hazir dikir ji bîna kê heval werin Ji xetên dîtir werin yan jî li ser erd werin erzaqê xwe bigirin belkî bi rojan, du rojan, sê rojan ew erzaq li cihê xwe diman. Çunkî bi rastî jî heval ji ber yoxintiya keşifê, ji ber yoxintiya oçaxê, ji ber yoxintiya fîşekên hewayî hevala nedikarî zû zû xwe bigînin bigînin mesekên an jî erzaqê xwe bibin. Yanî ev jî ji bo me pir giran bû. Yanî belkî gelek caran hevalan yanî bi xwe jî Dema ew derfet dît hevalan bi xwe jî ew erzaqên hevalan radikirin, digotin em ê heta nêz bibin ji bona heval karibin werin wê erzaqê xwe bigirin. Feqet fedakariyekî pir mezin li vê derê hate nîşandan. Him di hevaltiya hevalan, him hevaltiya YPJ'ê, him ya Qesedê bi rastî jî fedayîtiyekî pir mezin derkete ortê. Heval Necbîr, dibe ku yanî ez zanim di qirika te de dimînê dema ku behs li van bîranînan tê kirin. Lê rastî jî Di vê bernameya xwe de em dixwazin hinek tişta ji bo gelê xwe jî ku niha di van kêliyan de li me temaşe dikin eşkere bikin. Bê YPJ rixmê hemî êş, berdêl, zehmetî karîbû bi wê berxwedanî û îsrara xwe bi ser biketa. Ji bo wê jî em dixwazin tu ji me re behs li wan zehmetiyan bikî. We bi çi zehmetiyan bi ser ketin? Dema av nema, hevalan piranî avê tirşo vedixwarin, avê penêr vedixwarin, avê zeytûnan vedixwarin. Yanî dema av nebû ev bû. Yanî rixmî hevalên gênc bûn, hevalên ciwan bûn. Ne wilo ku tu bêjî wilo bi salan li nav rêxistinê de ne. Belkî gelekî wan gelek ji wana jî wekî ew hatibûn. Seferberîk derbas Erê di nava vî şerî de gelek tevlî bûn çêbû rast e. Wekî seferberîk jî cihê xwe tê de girt. Feqet rixmî wê jî bêderfetî jî yanî hevalan Li ber xwe da. Hevalan rixmî vê bêderfetî jî li ber xwe jî da yanî ji bona kî jiyan bikin, ji bona kî hedefên û xeyalên vî gelî bigihînin cih. Yanî bîle Ava tirşo jî vexwarin, ava penêr jî vexwarin û ava zeytûna jî vexwarin. Çunkî tenê heval li Fereşîn hebû. Ew tê bîra min heval. Yanî digot min ava zeytûna vexwar ji bona tenê ji bo moral û manewiyetê vî miletî û ji bona kî milet tê vê derê li ber xwe dide û ewqa birîndar û ewqas şehadet û ji bona kî erzaqan û avê bigihînê hevalan. Digot ji bo va vî miletî jî mabê. Pêwîst bike jî ji bona kê ez karibim jiyan bikim, pêwîst bike ez ê avê penîr jî vebixwim, ez ê avê tirşo jî vebixwim ji bo kê em vî miletî bigihînin hedef û armanca wan û ya dîtir jî ji bo em jî bigihînin hedef û armanca xwe em nehêlin dewleta Tirkiyê li vê derê gav paş pêş ve bavêj. Yanî bîranînê hevalan pir zêde bû li vê derê. Yanî bîranînê wan ê pir jî bi êşî hebû û. Belê. Yanî rastî jî çiqas mirov behs bike bînerên hêja helbet çîrokên du dirêj hene. Taybet di nava şerê li bendava Tişrînê de gelek berdêl hatin dayîn. Çimkî heval Necbîr yanî bi qasî ku şerê balafiran hat kirin şerê sîng bi sîng nehat kirin ez bawer im. Na heval niha li vê derê ji xwe zaten em her kes vê dizanin. Di hemî bajarê me de şer hatin çêkirin ne ku nehate çêkirin. Feqet em her kes jî dizanin yanî hetanî niha dijmin şerê sîngesîng li hemberî me nekiriye. Her tim şerê obîsan e, her tim şerê balafirê ye û her tim jî keşif li ser nuqteyê me herî zêde digerî. Belê. Çi şêrîn e lê mêzê. Belê. Ew bû yanî. Wilo ku tu bêjî dijmin li hemberî me şerê sîngesîng kir na. Niha her kes meraq dike bînerên hêja ji xwe niha bendava Tişrîn li vir herî zêde şerê tûnêlan hat kirin. Heval ne ji bîr şerê tûnêla çi ye? Her kes meraq dike. Yanî dibe ku yê ku tecrûbe nekiribê nedîtibê yanî dîtin û gotin nabe wek hev. Şerê tûnêla çi ferq û cudahiya wê di navbera şerê ku li ser erde heye? Heval niha destpêkê ji bona şerê tûnelan destpêkê jî ev ji bo me hemiyan wilo bû yanî dema digot tûnel me digot uf em nikarin têkevin tûnelan em ê him him yê alî tenduristî him di alî fîzîkî de û gelek jî yanî em ê zehmetiya bikişîne yanî tûnel vala ne yanî me bawerî xwe bi tûnelan nedikir yanî gelek hevalê me bi vî rengî hebûn heval bawerî xwe nedidan tûnelan feqet dema şerê vê derê dest dest pê bû yanî şerê tûnelan Şerê herî ku tu karibî dijmin pê têk bibî heval. Yanî em her kes gihîştin wê qenaetê yanî. Şerê tunelan şerê têkbirina dijmin e. Çima ji ber ku tu parastina xwe di wê derê de dikî. Tu ser erd bî tu zêde nikarî parastin bikî. Parastin zêde nayê kirin. Balafir tê digerin, keşif derdikeve. Yanî tu bixwazî nexwazî ilm wê gurintîn bê dayîn. Feqet di şerê tunelan de heval Bi rastî jî ku tu bixwazibî dijmin têk bibî, tu yê şerê tunelan de dijmin têk bibî û tu bixwazibî tu bixwazibî berxwedaniyekî bikî ew berxwedaniya ya tunelan e. Rast e. Bînerên hêja helbet çîrokên gelek dûdirêj hene. Çiqas mirov behs bike jî dibe ku bi saetan jî mirov lehengî û qehremantiya YPJ'ê nikarî bi pênase bike. Ji ber pir berdêl jî li vê derê hatin dayîn. Heval Necbîr Herî zêde zehmetiya ku we kişand ji milê lojîstîk bû? Rast e, zehmetî herî zêde di milê lojîstîkê de bû, ew bû. Belê, dema ku milet dihat, rastî te gelekî behs kir lê dixwazim bizanibim niha piştî şer bi heyvekê heyv û tiştekî jî nû milet hat, 80 çile milet hat. Bi hatina milet re hestekî çawa we jiyan kir? Hûn ketibûn êdî rewşekê wisa zehmet de, bê lojîstîk, cebelxane hindik û balafir li ser serê we û hûn nikarîbûn zêde ji tûnêlan derketibana. Hestekî çawa por çêbû rixmê ku we zanîbû balafir digerin, şehadet çêdibe, zehmetî jî lê milet hat bi hawar ve yanî hat bi palpişt bê ji bo we. We hestekî çawa jiyan dikir? Heval zaten min gav din jî nirxandinê wê kir ez axivîm ji bona milet. Feqet bi rastî jî yanî dema milet hat yanî ji bo me moralek û heyecanekî pir cuda bû. Ev tişt ji bo milet jî wilo bû. Çunkî milet jî ket wê qenaetê. Mesela berê me digot şerê gelê şoreşgerî. Em ê şerê gelê şoreşgerî çawa pêk bînin? Eceba siba êrîşek li vê derê bê çêkirin wê ew şerê gelê şoreşgerî werê çêkirin lê ne wê çêkirin. Eceba ev gel îro ji bona şerê gelê şoreşgerî amade ye lê ne amade. Lê feqet di berxwedaniya bendava Tişrînê de heval Yanî bi rastî jî hem em jî û hem gel jî em wê sedî sedî qenaet bûn. Yanî dema tu şerekî bikî û gers ku gelê te li pişt te be lê ev 100% tu dikevî wê bariyê ku tî dijmin têk bibî. Û bi hatina milet vê derê bi rastî ji bo me moralekî pir cuda bû. Yanî dema te ew milet didît yanî gelek malbatê me dihatin zarokê wan yê deh salî yanzdeh salî jî wan re bû. Rast e zarokê xwe pare danîn. A zarokê wan yê neh salî deh sal jî wan re bûn. Rixmî wê jî yanî ne ji şehadetê tirsîn û ne jî ji birîndartiyê tirsîn. Tenê Çi bû? Digotin em divê avên, divê em lojîstîka Qesedê bigihînin wana, divê em avên Qesedê bigihînin wana. Derdê wan ev bû, çawa şervanên xwe têxin tunelan, çawa şervanên xwe ji tunelan derbixin, çawa parastinên şervanan dikirin, ew bû yanî. Yanî bi rastî jî mirov ji bona gel çiqas jî bêjî mirov ewqasî kêm dimîne. Çunkî bi rastî jî yanî tiştê ku heta niha dihêle em li vê derê li ber xwe bidin ew jî berxwedaniya milet e. moral û heyecanê milet e. Yanî çi dibe jî bila bibe, yanî ji bo wî miletî jî mabe em gav paş va navêjin, em di wê îdayê de ne, ji bona vî miletî jî mabe em ê tola şehîdên milet jî rabikin, tola şehîdên YPJ û Qesedê rabikin. Belê hevalê ji bîr ez vê jî pirs dikim niha yanî bi hejmareke kêm hûn li vir bûn yanî hejmara we çiqas hebû mirov karê bêje teqrîben yanî ne zêde bû ez bawer im yanî bi wê hejmarê û çeteyên Tirkiyê dema ku tên êrîşî cihekî dikin xwe bi hezara amade dikin û êrîş dikin yanî hejmareke ewqas mezin teknîkeke ewqas mezin bi balafirên şer û balafirên bê mirov bûye we jî hejmara we diyar bû yanî berxwedaniyek çawa li vir hat kirin li beramberî ewqas teknîkên xurt û hejmareke mezin ya çeteyan. Heval niha dema êrîşê çeta çêdibin ji xwe zaten her kes dizane yanî hejmarên pir zêde êrîş dikin yanî bi sedan û bi dusid û bi sêsid kesî êrîşî nuxtekî dikin yan di nuxta dikin. Feqet her nuxtekî me diyar e yanî hejmarekî pir piçûk e yan sê kes in yan çar kes in. Feqet ew her sê kes û çar kes jî yanî Yanî ji tektîkê şer fêm dikin, hevalên ku tecrûbeyên wan hene, hevalên ku bi salan e di nav dan in, hevalên ku ewqas li hemberî dijmin şer kirine. Ji ber wê yekê heval yanî dijmin demanî ku bi hejmarekî pir mezin êrîş dikî em dizanin ev dijmin ditirse, nikare. Ji ber wê yekê jî hejmarekî ewqa mezin ditirsê. Lê feqet Ewqas jî bi hejmarê mezin jî çiqas jî êrîş bike feqet em 100% bawer bûn yanî ser nakeve jî yek însan jî mabe yanî bi ser nakeve. Çimkî îrada we xurt bû, hûn xwedî israr bûn. Tabî ev jî bi saya fikir û felsefaya Rêber Apo ye. Çimkî yê ku hîşt him şervanên YPJ û yê Qesedê li vê derê berxwedaniyekî bike û şer bike û taybet jî jin heval, taybet jî jin yê ku li vê derê li ber xwe bide ew jî bi saya fikir û felsefaya Rêbertî bû. Rast e, rast e jî. Yanî me xwest em van mijaran hinekî bi te re guftûgo bikin. Em gelek kêfxweş bûn heval Necbîr ku tu îro bû mêvana bernameya me. Bînerên hêja heval Necbîr jî gelek tişt anîn li ser ziman. Çîrokên dûdirêj hene, bîranînên gelekî bi êş hene û bîranînên serkeftinê jî li vê derê hene. YPJ serkêşiya vî şerî kir. Rola YPJ di vî şerî de esas û sereke bû. Çawa ku me di destpêkê de jî got, şerê li dijî DAIŞ'ê çawa ku serî li çeteyên DAIŞ'ê tewandin, îro li Bendava Tişrînê jî dawî li çeteyên dagirkeriya Tirkiyê anîn. Em ê vê mijarê berdewam bikin. YPJ û rola YPJ'ê di şerê li Bendava Tişrînê de lê em ê herin cihekî din ku şer û pevçûn lê hatin kirin û bi mêvaneke din re li ser navê YPJ'ê em ê guftûgo bikin û em ê niha berê xwe bidin ber bi gundê Qişlê ve. Rola YPJ'ê di nava vî şerî de çawa bû? Taybet niha em dibêjin bi serkêşiya YPJ'ê 2014 2019 çawa ku YPJ serî li çeteyên DAIŞ'ê tewand îro li bendava Tişrînê jî me dît YPJ serkêşiya vî şerî kir. Dixwazin hîn bêtir nas bikin rola YPJ'ê li bendava Tişrînê çawa bû? Yanî destpêkê em xêrhatina we dikin. Gelek spas. Yanî wek rola YPJ wek te jî destpêkê anî ser ziman, yanî destpêkê pêvajiyên şerê beramberî çete jî rolê YPJ bi roleke girîng re bû wek jinên Kurd di navê şerî de cih girtin, rol lîstin. Yanî dibêje ji bo me bilind serbilindiyaheke mezin bû. Rast e. Wek tê zanîn yanî şerê li hemberî çeteyên DAIŞ'ê ku hat meşandin di bajarê Kobanê de bigire ku DAIŞ tê de hate şikenandin. Rast e. Yek ji wan jî bi serkêşiya YPJ'ê bû ev şer hate meşandin. Ê tabî kî her ku çû hemlên beramberî DAIŞ'ê berdewam kirin, beramberî çeta berdewam kirin. Yanî heya ku gihîştin asta Baxozê cihê ku çeteyên DAIŞ'ê tê de hatin şikandin. Dîsa jî YPJ wir de roleke mezin rabû. Yanî rastî jî ser bilindahiyek bûye ku hîşt ku wek jinên Kurd di nav cîhanê de werin naskirin, werin dîtin ku rastî jî jin jî dikare her tiştî di nav vî şerî de rol bilîze, rol bigire. Ev hemî hatin meşandin. Herî dawî jî şerê li beramberî dewleta Tirk jî ev jî derkete holê. Em em rixmî em bêjin ev jî berdewamiya. Şerê beramberî çeteyên DAIŞ'ê bû. Çimkî ku yek wî serkêşiya vî şerî dikir jî yek jî dewleta Tirk bûye şerê çeteyên DAIŞ'ê re. Herê dawî jî em gihîştin şerê Bendava Tişrînê. Rastî jî di Bendava Tişrîn de yek ku roleke herî girîng lîstin herî berxwedaniyeke bi dîrokî jî dane meşandin hin ew jî şervanên YPJ'ê bûn. Rastî jî em pê serbilind in, kêfxweş in ku rastî jî roleke wisa hate lîskandin. Rixmê ew qas zor û zehmetiyên wan ema dîsa jî yê ku serkêşiya şer de bûn, yê ku çeperê herî pêş de bûn, yên ku mewzî herî pêş de bûn dîsa şervanên YPJ'ê bûn. Yanî heya dawî bi îradake mezin, bi cesareteke mezin ber xwe dayîn. Teslîmiyet ti carî ji xwe re bû xwe qebûl nekirin. Yanî mînakên di vî şerî de derketin jî hene û mînakên şerê me yên dîtir jî hebûn. Meselen mînaka şerê me yê Kobanî wek rêhevala Arîn Mîrkan teslîmiyet ti carî ji bo xwe qebûl nekir. Yanî xwe li hemberî çeta dibêje xwe teqand. Yanî bû mînakek bû semboleke me. Di şerê dagirkirina Efrînê de heval Avesta Xabûr eynî kezalîk e. Dibê ku şerê li bendavê de şerê ku vî alî hate meşandin gelek hevalên me yên YPJ'ê bi vî rengî jî derketin pêş ji bo ku teslîmiyetê ji bo xwe qebûl nakin nekevin destên dijmin bombeyê xwe xwe de teqandin gihiştin asta şehadetê bûn. We pir berdêl li vê derê dan heval Rojan. Yanî dema ku ew berdêl dihatin dayîn rihekî û hestekî û israrekî çawa êdî bi we re çêdibî weke çervanên YPJ'ê ku hevalên we li kêlek we digihaştin asta şehadetê? Yanî her ku hevalekî me şehîd diket rastî jî asta tolhildanê, asta berxwedanê di kesayeta me de hîn zêdetir dibû. Hîn cesaret û îrada me beramberî dijmin xurtir dibû. Me yanî me digot çi dibe bira bibe em ti carî teslîmiyetê qebûl nekin, em ti carî mewziyên xwe bernadin. Em ê heyê dawî şer bikin ji bo bikaribin tola hevalên xwe rakin. Li ser wê eslî her hevalekî me şehîd diket ne ku em birûnin an moralê me bikeve an em xemgîn bibin beramberî va tiştana. Her me cesaret dikir. Me digot her diçe em her ciyekî hevalekî xwe didin. Her bihustek axa vî welatî xwîna şehîdekî me lê rijiyaye. Ji bo ye jî her tim biryara me tolhildan bû, biryara me berxwedanî ye ku hîn em bikaribin destkeftiyên mezin dest bixin li ser vî esasî. Rastî jî hûn bi wê rihî, bi wê berxwedaniyê, bi wê têkoşîn û israrê me êdî kêliyên serkeftinê bi hev re ji xwe em bûn şahidê wê yekê jî êdî bi serkêşiya YPJ şerê li Bendava Tişrîn jî êdî bi ser ket. Heval Rojen dema ku gel dihatin gel we, dema ku dibin balafirên şer û balafirên bê mirov gel tu sînor li beramberî xwe nedidîtin tenê xwesteka wan gihaştina cem we bû. Ew hestekî çawa bi we re çêdikir? Yanî rastî ji bo mijara gel mirov bîne ser ziman rastî hesteke pir cuda bû. Yanî her ku me digot di Rojavayê Kurdistanê de ger şerek were meşandin şerê gelê şoreşgerî ye. Ew jî di vê peyandava Tişrînê de bernava şehîda de hate îsbatkirin rastî jî gelê şerê ji gelê şoreşgerî hat vir de hate meşandin. Yanî ew jî hesteke pir cuda bû kêfxweşiyeke pir mezin bû. Çimkî me dît yanî dayikên me, bavên me, xwişk û birayên me bi çi şêwazî yanî berxwedanî dikirin, bi çi şêwazî dihatin bo ku bikaribin xwe bigihînin pişt şervanê xwe, şervanê xwe re bibin alîkar. Ne ku tenê mewziyên pêş de şer bikin, tenê ku pişt şervanê xwe bisekinin, pişt zarokê xwe bisekinin. Yanî rastî jî mirov çiqas vê şîrove bike bîne ser ziman jî hesteke pir cuda bû. Dema me didît yanî mirov bi kêfxweşbûne re carna yanî digotin rondik çavê me diketin. Rastî jî gelekî me wisa berxwedêr heye ku heya dawî jî çi bibe bira bibe yanî dibêje jî wê serkeftin ya me be ger ku Gelê me rastî jî heya vê astê pişt me sekinî, em pir kêfxweş bûn vê mijarê de. Rastî jî em jî gelek kêfxweş bûn ku îro du fermandarên mîna we yek jî heval Necbîr Kobanê yek jî heval Rojen Amara em gelek kêfxweş bûn ku hûn bûn mêvanê bernameyê me û ev şopên berxwedanê ku we li vê derê jiyan kirin bi me û kesê ku niha di vê keliyê de Li me temaşe dikî û bi me re parve kir zor spas ji bo te. Em jî spas dikin. Mînerên hêja ew jinên kezî hûnandî, ew jinên ku xîlafeta Îslamê têk birin, îro li bendava Tişrînê jî serî li çeteyên dagirkeriya Tirkiye tewandin û dawî li wan anîn. Ev jin bûn Yê ku bûn mînak ji tevahî jinên li cîhanê re, bûn îlham ji tevahî jinên cîhanê re. Ev jinên kezî hûnandî li Bendava Tişrînê bi ser ketin û serkêşiya şerê li Bendava Tişrînê kirin. Bi hêviya ku we demeke xweş bi me û fermandarên YPJ'ê re derbas kiribe. Hetanî demeke din her şad bin.